Belê temaşevanên birêz em ê bêhtir li ser vê babetê rawestin li ser derbasbûna 60 salan li ser birêketina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê berev bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Elî Mislim endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotobêj bikim. Niha jî li ser hêlê bi me re yê birêz Elî hevdema te baş be. Fermana şandina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bo bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê çi nirxek wê hebû di wê demê de û li ser asta navdewletî bi çi rengî tê şirovekirin? Kerem bike. Spas. Bi rastî ew biryara biryar gelek hêja bû, gelek dewlemend bû. Ji ber tevdî ew biryarek Serok Mesûd Barzanî hebû. Digot çê nabe DAIŞ derbasî bajarî Kurdistanî bibe. Û bi rastî pir xebatek kir bi Emrîkana re li hîlikî, bi Tirka re bi hîlikî lê piştî ku biryarê Berlemanê Kurdistan 22 de hat hate birin Wî hêz kir û tedî ew pêşmergana şandin. Lê tedî wek hinek pirsgirêk hebûn yanî wek tedî PYD wê demê de got em naxwazin yanî wek ew em quwet îstinad dixwazin dam yanî bî mana wek çekên giran û bi rastî ew tişta di Tirkiyê re derbas bûn û di hêlê Sirûcê re bi zehmetî va ewî êrîşî derbas bûn. Baş birêz, wekû min got, wekû di her kes dizane bi fermanekê ji Serok Mesûd Barzanî bi pejirandina piraniya endamên Parlamentoya Kurdistanê em bêjin hêzên pêşmerge bo bêjin bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê hatin şandin ji bo şerê rêxistina terorîstî bêguman karvedanek mezin li pey xwe anî. Karvedan li ser asta navxweyî û herêmî û navdewletî Çi karvedanek dirust kir li gorî narîna te? Wek min gotî gelek biryarek hêja bû ji ber te dî li vêrê li Tirkiyeyê wek de em li Tirkiyeyê bûn wek medyayê Tirka li hev ket, cewê Tirka gî li hev ket ino eceb ew ew biryara çawa hate birin. Bi rastî ew biryara bi xwe hate birin wek ewek navnetewî hebû te dî di berî wê ewê de hinek yanî wek teyaran û bombebaran kirin Kobanî eser DAIŞ teban ew kirin heyanî ku kanibûn rê ji pêşmerga re vekirana ew biryara bi rastî ne qolayî hate birin lê wek me got yanî biryarek cem Berzanî hebû ew biryara eno çênabe bi ey şekil bi ey ew DAIŞ derbasî bajarî Kurdistanî bibe tabî te dî li ser di xeta Va şerê Kurda dibû li hêlê meselen Mûsilê li wa xetî û li hêlê vir li Kobanê û li bajarê Kobanê û wek te me giya dî yanî ew gelek zehmetî li ser miletê Kobanê gî koçber bûn gî penaber bûn lê ew biryara bi zanebûn bi dewletê navnetewî re bi dewletê herêmî re wek Tirkiyê re yanî zanibû ew biryara bistanda gelek zehmetî wî hebû ne biryarek qolayî bû. Lê xuya kir ew pêşmerge, ew hêzên leşgerî, ew ê Kurdistanê tev in, ne ê meselen Başûr û Birêz mebesta min tesîra biryarê ez dixwazim bizanibim. Seda, seda ku stend piştî ku ev biryar hat stendin û pêşmerge berev Kobanê ve çûn. Mebesta min ev bû. Te dî li ser di ewa li ser di beşa ew ê xwe hebû yanî wek sedayê xwe hebû li ser rewşê Kurdan û carekî bêli kir carê yekemîn e teban bi wa rewşî bi wa bi wa hêzî bêli kir ino ew yanî qediya Kurda qediyek yek e û û ew yanî yanî pêşberoyê Kurda yek e û heger Kurd nikanibin wek li hev werin wek kanibin biryarê xwe bikin yek Ti carî nikanin di ti ewî de yanî bi ser kevin. Ew li ser beşê kurdî, kurdan. Ew li ser beşê herêmî wek Tirkî, wek Îran, wek Sûriyê ew dewletana jî bi rastî li xwe vegeriyan. Wek tê pê hisiyan ino yanî kurd hîro hêzek in li ser erdê. Ew giranî wanî siyasî, giranî wanî lojistî, giranî wanî diplomasî hîro çêbûye. Çê nabe bi ti awayî Bi ti ewî kanibin derbas kin, yanî wek wek berê, wek demê berê dibûyî. Îro Kurd bi rastî bi hebûna pêşmerga, bi hebûna ew serokê yanî serokê hêja, îro Kurd kanin yanî dengî xwe bigîne dinyayê, kanin nigê xwe li erdê xin bêjin em hene îro bi rastî. Baş e birêz Muslim, dema ku pêşmergeyên Kurdistanê gehiştin bajarê Kobanê, di wê demê de bajarê Kobanê di çi rewşekê de bû? Tu ji me re behsa rewşa Kobanê bike. Piranî yanî piranî tabî gundê Kobanê gî milet jê derketibû û şer dawî xwe hatibû şer di bajarê Kobanê de bû wek yanî belkî me re kanî bêjê nîvî Kobanê jî DAIŞ ketibû yekê li. Ew hebû yanî wek berxwedan hebû me re pê dihisiya em nêzik bûn em li Sirûcê li wa de ranabûn. Berxwedanek gelek giran hebû û miletê Kurd gî çavê xwe li serokê Kurdistanê bû û çavê xwe li serokê Emerîkana bû dixwestin û bi rastî ew hate dawî yanî ew biryara hate birin em li wa de ranabûn tedî gelek gelek yanî ew ê xwe li ser ser ew ê Kurdî hemû hebû. Yanî Kobanê me me zanibû yanî ew çekên yanî çekên destan nikarin li pêş hêzê DAIŞ bisekinin ji ber DAIŞ te dî yanî gelek bomba baranê xwe hebûn gelek sîlahê xwe yê giran hebûn û û xwe dane ser Kobanê û Kobanê ji belkî yanî belkî me re tê digê yanî ino yek yek yalî bû yanî meselen wek YPG we derana wana li xwe girtibû û bi rastî yanî û berxwedan yanî ne em bêjin ino nekirin lê Wek hêz ne ne li yemacê hebûn wanî çêbû. Lê ew tişta yanî ew çêbû yanî telî ew biryara hate birin bi rastî gelek gelek yanî rewşê kurdan li hev vegeriya wek sîqet sîqetê şer'ê kurdî lê vegeriya û em gelek yanî em bawer in ino wê di pêşerojê de jî wek gelek tiştî werî çêbin. Baş yanî bigihiştina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bo Kobanê birêz yanî piştî ku hêzên pêşmerge derbasî Kobanê bûn û şerê rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê kir Çi di hevkêşa Kobanê de hat guhertin? Çi di muadela Kobanê de, di di rewşê de hat guhertin? Di yanî hîro yanî wek me ra li rewşê yanî Kurda dinêre wek rewşê siyasî yan civakî te dî di warê civakî de civakê Kurdî de gelek tişt hate guhertin. Gelek muadele bi rastî yanî ew berê ew hebû yanî. Lê yanî hate guhertin ino ne tenê ne piyek ne yalî kanê barî barî ne barî Kobanê û ne barî deverî din jî rakib tenê. Hîro tiştekê navê xwe yekbûna Kurda, tiştekê hîro pêşmergê Kurdistanê hene, pêşmergê Roj hene. Yanî ew hemû hêzana heger destê xwe nekine destê hev de ti carî yek bi tenê nikane yanî yanî wek armancê wî ne sîrî. Ew tişta li warê civakî, li warê siyasî belkî hinekî hinekî wek eynatî heye. Yanî mumkin e yanî yanî ew heqê yanî we ew ê nate dayîn wek tê xwestin. Lê bi rastî ew ê muhim hîro di muadele de warê civakî ye. Civakê kurdî bi rastî hîro gelek şeklekî bilind li wan meselî dinêre û bawerî gelek pêşmerga hebû û wê tim hebe û çêbû jî. Baş e birêz em ê bên li ser karvedana şandina pêşmerge û derbasbûna wan bo bajarê Kobanê li cem xelkê bi giştî û li cem xelkên bajarê Kobanê bi taybetî. Yanî bêgihiştina pêşmergeyên Kurdistanê bo Kobanê çi bandorek li xelkê kir û çi dilrehetiyek jî li cem wan dirûst kir? Bi nerîna te tu bi xwe jî xelkê bajarê Kobanê em dixwazin vê yekê bizanibin. Yanî me ra me ra ez dibêjim em li we dera nabûn, em li hêlê Sirûcê bûn. Me dî, tabî me dî di midya ra û wek me li erdê jî didî. Yanî seranserî Kurdistanê ji hêlên Sêbînê de, ji hêlê Fêşxabûr de heyanî Orfayê miletê Kurdistanê, Kurdên Bakur bi hemû zarok û jin û mêr derketin bi ala Kurdistanê pêş pêş pêşmergasek yanî îstîqbala wan kirin. Ew tişta bi rastî yanî cara yekemîn e di Kurdistanê Bakur de dibe. Ew tişta yanî gelek gihartin çêkir. Ew gihartinê çêbû jî belkî hîr û siba û ew demê nêzîk de jî ne xuyan lê bi rastî wê li pêşerojê gelek tesîrê xwe yî giran hebe. Ji ber yanî min got yanî ji ber ino yanî îsbat kir ino yanî warê Kurdan ew armancê Kurdan yek e û ku heger ne bi hev re bin jî mumkin e gelek kulekî werê kê û dereng bikeve. Baş, em ê bên li ser destkeftên ku bi dest xwe ve anîn. Destkeftên pêşmerge li Kobanê yên ku li wê derê tomar kirin çi bûn birêz Elî eger çi me bêje? Yanî ew bi xwe pêşmerge tedî ne yanî quwet îsnad bûn yanî yanî ew çekên giran yanî Çekê giran wek tehm lojîstî yanî di di zimanê herbê de dibêjin. Didî ew û kanibûn yanî bi rastî ji dûr ve kanibûn wek yanî kûrbûna hêzên DAIŞ bi zirar xistin. Ew wa tiştî jî hîşt inu karibin li ser erdê ew hêzên YPG û YPJ û ew kesê din kanibûn yanî hindik hindik bajarî Kobanê bi dest xwe xînin û dawî jî tedî wek me dî inu yanî kanibûn heyanî ji ji Li herêmê Kobanê tevî de belkî ber ve Reqê jî gelek çûn. Belê zor spas ji bo yê mêvanê me Birêz Elî Muslim endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro mêvanê me bû li ser vê babetê. Zor spas li ser amadebûna te.